Baz Bekarî, berpirsê beşê Kurdî ya Ajansa Qasiyûn li gel min e. Kak Baz dem baş, em sersaxiyê ji we re dixwazin. Çîrok çawa bû ya şehîdbûna nûçegihanê we? Belê dem baş, dem baş tevayî temaşevanên we. Ez spas dikim hevalê me Emmar Şamî îro li bajarê Merc, devera Merc li rojhilatî Gundewarê Şamê jiyana xwe ji dest da. Di dema ku wî şer û pevçûnên ku di navbera hêzên rejîmê û Artêşa Azad digeriyan, wî dişopand û vîdeo dikişandin, di êrişek azmanî ji balafirên rejîmê re jiyana xwe ji dest da û şehîd ket. Belê. Yanî ewan nizanîbû wê rejîm êrişî wê deverê bike. Rojnamevan nedî li wir hebûn. Şerê kê û kê bû li wê deverê? Şer di wê de ket navbera hêzên rejîmê de bû û hêzên opozisyonê de ên Artêşa Azad de. Lê ew di her dem pevçûn di wê deverê de hene. Lê êrişên balafirên rejîmê, êrişên azmanî kes nizane bê çi demê de wê êriş bê. Lê ew her dem li her derê her derê ê ku tarç lê heyî ê ku tê de pevçûn tê çêdibin ew rojnamevan bi giştî derê amade ne. Yek ji nav wan hevalbendê me Emar Şamî li wê derê bû ew her dem li ser Aniyê şer bû ku wî wêne û vîdeo dikişandin. Kesne sivîl li wê derê mabûn? Kesên sivîl di devera pevçûnên tune lê li hawirdor di devera pevçûnê kesên sivîl hene. Belê. Rewş niha li wê derê çawa ye kak Baz? Li gorî agahiyên ku rojnamevanê me û nûçegihanê me dî ê ku mane digihînin û hîn pevçûn li wê derê hîn berdewam in. Hîn pevçûn di navbêna her du hêlan hene. Li dor demjimêr sisê balafirên rejîmê bermîlên teqîner li ser deverê avêtin, lê ziyan madî bûn di wê demê de. Belê. Belê Baz Bekarî berpirsê beşê Kurdî Ajansa Qasiyûn tu li gel me bûyî gelek spas.